Mane bêje bejna ziravê Var heye ye heye ye heye ye Oy mexre ye ye beyelê ye Oy Mane çavêm nêsî evdalê Xwedê qerimên Erê gidî babê Oy rêka teyelê Oy Mane bila gotina min û te bi serê xwe gotina dinya alemê ku de biçe ji min û te re. Oy delala me. Di serî de navê min Sorxwîn e. Ez ji bajarê Dêrikê me. Ez temen 16 salî me. Min di temenekî piçûk de dest bi karê hunerê kir, bi taybet dengbêjî. Kesê ku ez lê bandor bim ew jî bi wê min bê ji ber ku cewê mala me her dem dengbêjî ne, stranên nûjen in dengbêjî ne yan jî ez vê tiştê bandor bûm û kesê ku destpêkê de piştgiriya min kirî ew jî bi wê min bî. Ez li ser vê tiştê bandor bim. Ji xwe klîba min a destpêkê min çêkirî bi navê Payîzok ew jî di temenê min 12 salê bîm. Çiyayê Gabaro, çiyayê Gabaro, ax tim bi derdoy, tim bi hewaro. Çiyayê Gabaro, çiyayê Gabaro, ax tim bi derdoy, tim bi hewaro. Tu ji xwe re bike piştî û baro. Em mane bê cî, em mane bê waro. Tu ji xwe re bike piştî û baro. Em mane bê cî, em mane bê waro. Yê min ez karê hunerî jî dikim û xwendina xwe jî berdewam dikim. Ji xwe dibistane karê hunerê ez her du kara dikim yanî. Ez xwe nîka fêr dikim alatên musîqa jî. Min vês hemî alata jî xwe fêr bikim ez ê xwe nîvê alata jî fêm bikim ji ber ku ez dixwazim. Ez nîka alata tembûrê ez mamoste Şivan yê werê bêjim min û ez gelekî dixwazim ji xwe vê fêr bibim. Were min got çiyakê cudî lê lê sebrê lê lê mîrê çiya Oy wela min guhîne rabin tirbika me evdalî çêkin ra serî Şêx Mihemed. Lê lê te çav reşa min ê lê. Jixwe ez cihê xwe di Koma Cûdî de jî digirim. Koma Cûdî hemî jî yanî bi wê min jî min re jixwe ew hêza min ew Ez moralê xwe nêvî ji wê jî digirim ji ber ew jî min re ye em stranê xwe yek dû re dibêjin. Ji xwe stranên me yên folklorî yên gelêrî em her dem dixwazin em wê zindî bikin û wekî libek genim em biçînin û her dem şîn bibe yan wekî avê bi her ku çi re nesekin yanî em her dem divên folklorî û stranên me yê gelêrî û hem jî stranên dengbêjî em heta hetayê bihêlin. Lê wes bîr kiriyim eman eman oy. Hey zalimê zalim dê babê bêje rondikê çava ax gidî babê Hoy wes kor kireyem dînê Hoy. Ji xwe di pêşerojê de jî ez dixwazim bibim jineke Kurd a dengbêj bi navdar. Li her çar parçeyê Kurdistanê em hunera xwe bi taybet hunera Botanê yanî ez we strana bêjim bi taybet hunera Botanê yanî em li her çar parçeyê Kurdistanê jî belav bikin û ez bi hêvî me ku her jin û keçên Kurd wek min ji min meztir ji min biçûktir li hunera xwe xwedî derkevin bi taybet yanî em ticaran. Hunerê ji bîr nekin, dengbêjiyên bav û kalên me em her dem nûjen bikin, em tijara wan nehêlin honda bibe. Dengê saza te çi xweş tê, ew helbestên te yî şirîn ji nav dil û ruhên gel tê. Cûdî bilind e xebat bira, dengê saza te çi xweş tê. Ew helbestên te yî şirîn ji nav dil û rihên gel tê. Cûdî bilind e xebat bira, dengê saza te çi xweş tê. Ew helbestên te yên şirîn ji nav dil û rihên gel tê. Cûdî.